Zêdetirî salekê ye kar li ser averûyên sindoqî li çend taxekên bajêrê Zaxo dest pê kiriye. Zorbeya cadeyan hatine xirabkirin û averûyên wan hatine diristkirin. Lê ya hawlatî dilgiran kirîn ew e ku her cadeka tête xirabkirin wekû xwe xirabkirî dimîntin û nahête nûjenkirin û dihête piştguhxistin û vê çendê ziyan bi wan gihandîne. Ev e teqrîben 15 roj e ji berî Remezanê dest pê kîn û kolayn û sebeb bi hindê jî teqrîben nêzîkî heft heşt mexzana bes vî waqeî de şolê xwe diristayê dikirin ji ber nevîna şarih û ew dî ezil kirîn yê çûne mal. Tesîrek tesîrê li me kirî. Rêk ne mal vî şarihî yek car berê alemê şarihî vedayî. Teb'an dê alem ji ezil ketin ev e. Xwedê wekî ya diyar e, ev e vî şarihî li pişt me teqrîbî ev e heyva duê dest pê kirî vêrê, li vêrê jî heyva pêncê dest pê kirî. Min dê vî ji vê re heta vî ruknê deh roj bîn. Ev dê bite xîlalê çar heyve hêşiyê wisa. Sanehî xirab kirin û zehmetiyê çêdikin. Û çend xisaretiyan me ji bî li van dikana ji bî teqrîben ya me haliyan yek ispayrê me û hemî tiştê me xwe li 5000 dolara day hesab. Ev dikandarê tenê hemiyê dikanê xwe radikin hêdî hêdî û wisa bit û berdan bit em hemî dê rakin. Teqrîben nîvê dikandara ezil kirin dikanê xwe rakirin. Neşiyan kirya xwe bidin. Hinek kirya du wereqe ne, hinek sê wereqe ne. Neşiyan. Heyveke di heyve dikarin bişin kirya xwe bidin. Di heyva sê heyva çi mişkile nîn. Wextê bî şeş heyv û salekî neşin kirya xwe bidin, kirya xanî bidin û mesrefa xwe bidin. Serpereştê Îdara Zaxo diyar kirin ku ev proje pêş destbikarbûna wan bi du kompaniya hatiye dan û wan çendîn cara huşdarî dayne wan kompaniya ku zî karê xwe bi dawî bînin û bo dirustkirina cadeyan ew dê bi kompaniyeka dî hête dan. Pêş ku Îdara Serbexwe ew proje hatibîne ragihandinê û dest bi kar bûyîn. Lê bawer kin yanî çendîn cara me bêjin huşdarî jî daye wan kompanya. Di qonaxê du mayekê de ne. Helbete li dîf ku ew mecarî bêjin ew av û solîne xilas bin em dê hewl deyin ku careka dî ji wan cada nahiya hendesî ve yan ku wekû qîr careka dî bihête qîrkirinê bo hindê ku zêdetir xizmetayê xelkê bihête kirinê. Ew av û solîne ji projeyekê giring bû bo Zaxo. Ber hindê ji me hewla dayê ku zîtirîn wext kompanya cêbecikar dû kotayî pê bînitin. Gîrûbûna vî projeyî ziyanên darayiyên mezin bi dikanên dewrûberên wan cadeyan gihandîne. Beşeka wan dikan û cihên karên xwe berdayne û ew dikandarên mayîn dibêjin heke vî rengî berdewam bitin dê ziyanên wan mezintir bin, ew jî neçar in dikanên xwe rakin. Lew daxwaza çareseriyeka bi lez dikin. Re'd Omer, Kursat News, Zaxo.